Li vir xebata me çend sala bi hev re çêbû. Îcar em dixwazin tu xwe jî bidî naskirinê di sîta me de jî miletê me, cemaeta me ya Kurdan ew jî tê de bibîne, bixwîne em kî ne, tu kî, koma biran kî ye ji me re ew jî bizanibe. 1091 Wala ez jî Tekman gundê Mîra. Ez li vir mezin bûm. Yalnız Tekmanê bû gundê xwe bû. Wala çend sal em bi hev re dixebitin. Ez zan dikim tu jî ça dixebit tu jî xebatkerekî baş î. Gazî go emo lao kalekî kalane were dere Mal xirabo dibe kalekî kalane were dere Wez kivê me dere sibê wê bişare rabe di nava êl û eşîrete de Bayê xwe bide bêje emoy goje qise mêre girtiye ribe wa diribe. Em bi hev re bixin înternetê falan filan çêkin işte wa heft heşt sal e. Niha te ji çend du ê şeş sal em bi hev re dixebitin jî hondana xebitandinê jî qabîliyeta we zêde bû, baş bû, rind bû. We ez zû qavramiş kir bi kelamî be, bi stranbêjî jî be, bi dengbêjî be. Ew zanim yanî yazikî hûn binivisînin, yazikî we kîtabekî nivisandibe yan jî bestekî we çêkiribe tinîne. Beste tek Nenivisîne, nenivisîne, we çêkiriye nenivisîne. Bayeke di qafê xwe de ezber kiriye, di qafê xwe de çêkiriye, qafê xwe de dibêjin. Va jî qabîliyeta we ye, va koma biran e. Navê koma bira jî me bi xwe lê kirî, wisa bi tu zanî. Qandîl Produksiyonê de em bi hev re dixebitî. Xebatkarê Kema Şewara li Doğu Anadoluyê, li welatê Serhedê, li Erzurumê em xebatiya muzîka kurdan çê kurdî çêdikin, helbestê kurdî çêdikin, dengbêjê me yê kurdî, stranbêjê me yê kurdî, helbestkarê me yê kurdî li vir di cîwanê Erzimê de jî zaf pir in. Em bi hemû giştan re jî xebitîn bi navê Kandîl Produksiyonê. Em ji va selam û hurmeta xwe jî ji wan stranbêj û dengbêj û helbestkarê me kurdan re, nivîskarê me kurdan re, ji wan hemiya re selam û hurmeta xwe pêşkêş dikin. Emera mirê zira bike tava emera mirekî zor û zibe bira şikat û gulê min bike ningê min xeydê te destê min kelemçe me û min. Lê lê rihê tu rihê min î tu şêlikan Ber dilê min î tu şêlikan Ber singê min î lo rihê min tu şêlikan.